Efrîn ne tenê bajarek bû. Lê çîroka axekê ye gelê wê bi darê zorê jê hate derxistin, jê hate koçberkirin. Bîranînên xwe di berîka xwe de rakirin û di riya koçberiyê de neçar man di vê riyê de meşiyan. Di bernameya di xeleka me ya îro de em ê bi malbetekê re ku li Qamişlo niha jiyan dike, em ê çîroka wan nas bikin, berxwedaniya wan nas bikin, êşa û zehmetiyên ku tê re derbas dibin em ê bi hevdû re nas bikin. Bi me re bin heya dawiya xeleka me. Yava em spasiyê we dikin îro em bûn mîvanê mala te ji bernama serpêhatiya malekê. Wey ser çavan. Sax bî. Destpêkê em te nas bikin nav û paşnavê te. Navê me bi min re dibên Memdûh Horo. Em leqeb me bi Xal Horo. Yanî xelkî ku Kurdî me egî me nas dikin bi Xal Horo yanî bi Xal Horo nas dikin. Ji taxa Efrînê me gundik vê re û nahiya Bilbilê em ew deng dikin Efrîkî deng dikin ji bo milet zanibe ez ji nahiya Bilbilê me ji gundê Kûtana me. Ema li cem min yanî gund û gundê dive ferq nakin wexta ez dibîme Efrîn yanî 366 gund hemû giyeke gund malbet dike. Belê. Ya bo te got niha tu ji navçeya Bilbilê gundê Kotana. Belê, belê. Niha gundê Kotana tu ji me re behsa gund bikî. Zaroketiyê te di gunda çawa bû? Gundê we çi tê naskirin? Wala gundê me yanî destpêkê de erd berî hîn zêtûna erd hebûn, genim diçandin, ce diçandin, nîsik diçandin, nûk diçandin. Piştî wê şûn de yanî alemê ê kurdî me wê Efrînê tim li hev didinirin. Ji wê şûn de zeytûn ew kirin hûn zanin ino mantîqa taxa Efrînê hemû gibî zeytûn û zeytûn jî yanî selametî ye. Darê we hebûn di gund de? Erê belê darê me hene heta nika hene bes bin destî ew ê de ne dagirkera de ne. Wana bi teslîm birine em cihê tişkî nabînin. Û ne ê min tenê ye, ez serê xwe dey nakim. Yani hemû hemû ê kuştwer bîne milkî me dest wana de û deva tayle paşê jî iqtisadiyê derxistine tikê ku xata û dera çêkê û mûra çêkê heta te ew ê xwe îspat bikê. Ema kesik tê tine bê di çî Efrînê de her miletik kanê here bi hev dora min e hev taqima min e kevir bût yani bût ya tarîxa me di wir de ye. Yani tarîxeyan dû der. Navê min Horoyê yani di wê di taxa Efrînê de berê digotin El Hûrîn. El Hûrîn di wê mantîqê de hebû. Şebekî kem bû. Navê min Horo ji wê Hûrîn tê yani. Yani em miletkî berdekevin em ne wa kinik din ser me deyn dikin dimîn wella nîvan in ew derin û nehatin na na bi sedsal e. Baba niha di gundê we de gundê Kotana de derên eserî hebûn wekî şikeft, gel, tu. Belê belê li hember me çayê hewarê hene şikeft der pir in me bi sibê çoxê me pê nefikirî hev şikefta kê çêkirine çû hatine derkirine bi seraheten em neketin dû û paşinê yanî em dibîn naka yanî bi seraheten naka ez yanî gelek hezîn min behdî ya ez zar bîm emrê min heft salî heyt salî bî min navê Kurdistanê yanî tim digot Kurdistan ji xwe re her wiha hezîn min bes bi nefs weqt ez ser zikirayetê xwe dieyşim zikirayetê min min li gund derbas kirî gava ez zarê bîm el li gundê xwe li Kotana bîm ez dê yanî ez Xas derdiketim dema bi Efrîkî edimê xas derdiketim zivistane berê bêrdemekim bû wê zivistanê ez xas derdiketim ser wê heriyê û nav wê avê de hewa ecmel zikriyat di heyatê min de ne û ez ê li ber wê zikriyatê dîfa kim heyanê el dinê xweş im. Niha navê Kotana. Çima lav lê kirin Kotan? Ev nav ji ku hatiye? Hev nava Kotana bi debet em nizanim Kotana paşî nav hatin xerin di guna rejîmê de di guna guna ew de yanî heta Hafiz Esed de Reîs Hafiz Esed de kirin midelelê. Bimane eno Kotana yanî eno kirin midelelê. Em neketin pê wî şû em cem me tim kûtone nexayrê milo tim bixeyrinin. Mesela ew li cem me derdiketin mesela şikeftin derdiketin yani ew ji Fransa ji dera ji Brîtanya dihatin behs asar asar cem me gelek ne gelek li mantiqa Efrînê gelek ne. Mesela ew derdiket şikeftik derdiket bi zimanê Kurdî çêkirine Di derî. Ê tu zanê îşî hana tema tarîx gî tezwîr tezwîrekê de ji tezwîrê pir hez dikin ya alem ne ne tezwîrê pir hez dikin. Yani ser çêkirin di derî guna xelê nemile bebên. Bebên. Onu guna meşrê û çawa ê ser çêkirin di derî. Yani kevne yani miletê me Efrîn Efrîn bi xwe bêrde kevne yani tarîxa xwe bêrde kevne. No min nexwend, min nexwendî heta şeşê ez derketim heta sefê şeşê min xwend. Min min bes min zanî navê xwe çêkira û min cimla çê dikir el bindiqiye tehmul ileykel hurriye. Min hew hew tenê zanî wekî din min tiştek nizanî. Bes piştî zirûf min re çûn ez çûm derve ez ketim ew bikirin ez bi zimana ez bi zimana ez bi kurdî deyn dikim. Ekonim bi îngilîzî deng kim, ekonim bi yûnankî deng kim, ekonim bi tirkî deng kim. Ez ziman di êranî û afganî ez fehm dikim û bi erebî ez rind diştixilim. Yanî şeş heft zimana ez zanim. Niha di gundê we de kesên meselan navdar, hunermend bin. Di gundê me de hene yani ê pir bi siyasetê ew dikir, bi siyasetê dişixulîn yani. Ê pir bi siyasetê ew gundê me. Hinek hene yani ney ney ne maruf ne yani ne maruf ne wek abim Zekeriya Dilcan damu ew ew yani mamosta hew jî wek ne wek Reştê Mehmûdşanê ne wek mesela Beytaz ne wek ha a Ot bir xalê min reştê ver dibin reştê Memûçanê berê li xwe rod û cemel vi derê tişti nebû li Êrîvanê lewê. Li wi derê dengê gindin derdiket yanî reştê Memûçanê te got wek beytaz wek vanê ê kevdar kilamê xwe didanî du saeta sê saeta dirêjî dikir rûyê dida dikemilan derê wala erê reştê Memûçanê Xwedê rehma xwe lê ke. Niha ya bo gundê we de adet û teqalîd teqalîdê gund çawa bû? Çi va hatibûn girêdan? Wala teqalîdê me yanê bi seraheten wê çoxê wê çoxê qimmet demokratiyê bî. Yani keçik dêka me û bavkê me û gî me em bi gî bi hevdu re diçûn palê em bi gî bi hevdu re diçûn nav zeytûna em bi gî yani qimmet demokratiyê la walakin demokratîk el fitra bî. Elfitra bî. Em dibîn xelk noka pêş de derê hevkî derê pêş de derê û li wezayê xwe noka dibîn em ê şûn do. Şûn do yani şûn ne em ne em Kurd yani yani vê em toxê em lê yani ew. Yani ser vê sûrê û vê mewdaya onu em pir pir şûn do dişin. Bava niha te tu kar kir meselen di gunda ji bilî meselen nav eyret û zeytûna tişta. Belê belê min kor kir. Ê me meselen min bi destê xwe çand min û birayê xwe meselen me çand erdekî me hebû wexta çawa dikirin zeytûn me teqrîben heftê heştê dor me di kûla me kutik ji dorê dikir kutkê dorê me jê dikir û me dahîna dikir çê kûrtê û poşinê oxşe dikir ser heta salikê ew heta yanê mezin dibû derdiket. Niha wextê em dibêjin navçeya Bilbilê. Te dî navçe nahiye ye. Erê. Belê. Çend gund girêdayî navçeya Bilbilê? Wele teqrîben 20 gund heye yani. Erê ta var. Niha gundê we mez hejmara mala tê da teqrîben Teqrîben hezar heye digîne hezarî. Hefsidî heta heysidî hezarî yani wan erê tertîbî. Baba niha tu derketî dervayî gund. Çû meselen dervayî Efrînê cara tu derketiye? Belê yani erê dot me Helebê li Helebê el cem Ermeniya şixulî mekenîk şixulîn teqrîben heft sal e yani me heyatê xwe li Helebê jî derbas kir li gund jî derbas dikir ez çûm yani Urdunê. Li ku ev Kurdê Urdunê re Kurdê Urdunê me wê çoxê 25000 bûn. Heva bû berî wê dibîm yanî 40 salî yanî 25000 bûn gij yanî ji Melek Hisên ve nîzîk bûn gij li ew melekî de melekî de yanî ê mesela metar teslîm birî Kurd bî ê cimîya ke li wê derê hebû ku Kurd li wir kum dimî zimanê Kurdî di eliman zimanê Latînî teban Di eliman din derdikirin ji bo xe miletê û derê Kurd bielimin zimanê xwe. Yani mesmuh hurrî hurriyê kamil li derê. Li Urdunê hamil Hurriyê kamil hebû. Binê tiştek pir xweş e. Kurd Kurd xwe li Urdunê ji Urdunê ne. Erê erê Kurdê Urdunê ne. Dan û standinê we bi hevdu re çi? Baş bû gelek baş bû. Me walla we çê dikir me yani reqs me elimandin me çoxê tembûr. Ebdulezîz vi derê hebû yek li Qamişlûkê hebû navê xwe tema Ezîz e Ezîz ew yekî mitrib e Ezîz e. Hew ez suretê wî li wir bîn û suretê wî li wir derê bîn hufletê de çêdikirin li katibek hebû digot ma ew ji mala Sîdo li ser piştê cum'î bêrde gelek fere bû em rû diniştin alem gî rû diniştin me kilam gotin We şoxê Allah yezkuru bil xêr Xeldûn el Kurdî yani hew wî yani muzîekî ew suhufekî mekin bî di Urdunê de wayî ew dikir yani gelek gelek xweş bû wela. Kurdiya xwe ve girêdayî bûn. Erê bi Kurdî nizanin ama bi Kurdî te xwe ve gelek gelek wek me û çû em dinê em Kurd ne hew jî tê girê yani girêdan û tu herê Urdunê tu herê meselen Umanê binire Bi şê mehele re bimeşe te bes dî. Mesela, mesela İsmail Kurdî bikûn Kurd e. Şaban Kurdî bikûn Kurd e. Mihemed Kurdî bikûn Kurd e. Te her cê pirs ke tovilê Kurd e. Yani û daimen ê Kurdê Urdunê gi girêdayîne bi Kurdetî wê illa em ê kunî xwe kê Kurdî tê de hebe. Öyle wana. Bava niha we li gund we cejnê xwe çawa pîroz dikin? Cejnê qurbanê, cejnê Newrozê? Wela cejnê ew qurbanê wek wê alemê çî giya yanî wê şoxê qurban dikirin derdikirin bes em werin ê ser yanî ê giringê me re yanî ser eyda ew eydê Newrozê em bi zarî bîn me teker dew dikirin kum dikirin ji eydê Newrozê re wê şoxna em bigirtana yanî mişkilok bî mişkilok bî Em diçîn serê çiya, lav, gund, derek bilind ku hevî me teker pêşa dibirin der û me gî hevdi re muşereke kirin. Û ewel pas yani basê basê mezin kernek ew ê kernek wê çaxê kernek dinebîn bas ev bi talibê cema re derketim ê di nav de umî ez bûm. Ê dijî gi bakalorya û cama dera em wê çaxê derketin li mantîqa Efrîn gî gerîn ewel post û wîn leyeze sûretê minî hene yanî yanî me neqesirandî me neqesirandî yanî ew yanî Kurdistan yimkin dibê dibê hîn hîn em şêz dikê de xwe de bîn Ew fikir ew maro yani. Wê tim bimîne, tim bimîne. Rast e. Bava wexta bi êvarê hûn li hev dûr û diniştin meselen ma ke wek malbat yanî li hev dûr û diniştin. Sa axaftinê we sehrê we bi çi diqediyan? Wala sehrê me gî meselen yek heye pir meselen mesxeriyo dikê yani şûrn hol pê bikenê hew yek ê dudiyê meselen Ew dihat mesela wek reştê Mehmûdşanê dihat dihat kilama yani umûr her malê me jî ev bavkê min jî muxtar bû muxtar bû ê malê muxtar kum dibîn yani malê muxtar xistî û dik nîvana hona dûr çêrme gî hebû gir rû diniştin ê ekê denkê ê ekê guhdarkê yani bêrî kîkê denkê kîkê gulnê kîkê yani gelek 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 xweş bû. Xweş derbas bûn. Bava niha Şêx Reşîd hebû li Efrînê. Belê. Ew bi xwe ji kijan gundî bû? Ji Behdîna. Ji gundî Ha, erê Şêx Reşîd Behdîna yani cem min ez Şêx Reşîd ez pir gelek jê hez dikim. Kanî me behsa wî bikî? Ez karim behsa wî bikim yani neqilkî min dî min bi xwe re rakir yani min bi xwe re rakir wê çiqe esker bûm makîne ew makînek min re bû Land Rover tê bîrê min li ser rêkê bû ez lê sekinîm Yani insanek tu çi vir denkê rişkê xwe kene. Çi het tu vir denkê rişkê xwe kene. Û insan kî ji zariya hez dikir tişt ji te dibir ne ino ji bo nefsê xwe. Ji bo her bi yekî didê xwere de ya bi yekî ver de. Û navê Şêx Reşîd li cem me yanê hemû miletê me û Efrînê giv û însanî îhtîram dikin û Xwedê rehma xwe lê ke çû û navê gêndê pir bimîne, navê Şêx Reşîdê pir bimîne erê wan. Rast em dibînin yanî gelê Efrîn pir pê ve hatî girêdan, pir hezkirinek pir mezin ji wî re ye. İnsan ki tewekkelî bî lena tewekkelî hêk el beraa el fitra el hene tu kelime jî insanî wan hez dike yan tu ke hez dike ne bê meroye. Bavo dibistan li gundê we hebûn? Bistan berê hebûn bes erdê me ê ew ê yanê yanê toxê Efrîn ve hemû gî gibî zêtûn. Gibîn zêtûn da êna ku bîstana der re dişînê li cem malê xwe di nav erdê xwe de derke de dişînê ji bo hişiniyê hev petiten hev xeyarin hev nav çi îşê wana erê gelek gelek ev û gelek. Niha em werin ser gundî Kotana. Ti meselen taybetmendiyên wî gundî hebûn cûdayî gundê din bûn meselen. Çûna yani çeto? Meselen di vî gundî de filan adet teqalîd heye. Mesela dawetê xwe de. Ev tişt hebû meselen cûdayî gundê din bûn, cûdayî adet teqalîdê gundê kêlek wê bûn. Na na adet û teqalîdê me Efrînê teqrîben giyek e. Bes eno rind tê bîrê min wextî bûkik yanê büyük büyük ew dikirin du ew didan ser espê rind tê bîrê min. Û Nesim jî yanê el digo qişkekî li pîşê poş bûkê din ser bûkê û bi hefsarî es digirtin û digirtin dibirin ji gundikî heta wî gundî ew derikê û alem gî bi çepik û gî bi wana bi şahî bi hezkirin bi der hew bûka li ser piştê estê bî estê bî û ez dibîm yanî ez cem xwe dibîm. Wek yabanê çû qasa tetewur cem îno çêbîye umûr yanî dewlê sinaîyê lê ezel piştî de balê xwe didin nî ji nêgên ya piştî xwe çiqine konan tê girê tê girêdan adet û teqelîdiyek xwe bernadin. Rûk werê dîsa rûk werê dîsa bûkê me li ser espê derê. Çand e, em bêjin ev çandeke tê parastin. Rast e. Ya bo tenduristiya te çawa ye tenduristî? Yani tenduristî em bi niha ye tenduristî. Yani sihetê te bi giştî. Wala sihetê me yani şekir bi min re heye. Me emelat çêkirî. Felîzelek telema rih di vir de heye. Ez ê tim bişixulim, tim deng kim, tim ji ber vî miletî min tihe de, vî miletî zilmetiyê dibînê, vî miletî yanê ew dike. Ez ê tim dîfa kim. Û ez Kurd im, ez Kurd bîm û ez ê Kurd bimirim. Silametî be înşallah. Xwedê înşallah. Sihetekê baş bidê te. Ma giya de. Yadê niha ya bo ji me re hinekî behsa gundê xwe kir, behsa navçeyê Bilbilê kir, behsa tendirustiya xwe kir. Em dixwazin ji te nas bikin wexta di bîstî çêle de di 2018 de şer hatî ser Efrîn. Di wî derê de hûn wek malbat we çawa dît ew şer? Bi xwedê wextê gotine ino Tirkiye quwetî xwe diheşidînê ser hudîd êkê îştiyah Efrînê kê beyê Yanî me kesî teweqû nekir. Ino mustehîl şervanê me û quwetê me û moralê miletî me bi quwetî me re yanî me digot mustehîl têkevê yanî porîkî ji Efrîn beyê. Me ebeden me teweqû nedikir. Ê di vir de bi teyara hatin. Yanî Efrîn jî li hember wê teyarna çi ye her gundek çend mal ne yanî teyara sate piştê me şikand. Di rixm vî tiştî me du meha ber xwe da û em pîrek bi xwe Em diketin qebûş, me şîv dikir şervana re, me der dikir. Li kêlek gênda diskinîn, manewiyetê gênda radikirin. Bes wextê teyre hatin, yanî li hember teyrê dikê bê çi? Artıq mecal nema. Rixm vî tiştî min got me du meha ber xwe da. Pir çetin bî. Piştî du meha, piştî du meha biryara derketinê wexta gotin yala em ê ji Efrîn derkevin yanî xelk neçar ma derkeve ji ber êrîşê dagirkeriyê. Di wir de yanî te şiûrê te çi bû? Bi xwedê derketinê Efrîn me digot em em kê derkevin bes em kê biftilin. Yanî nêtî me ino çend ro û dîsa em biftilin bes me teweqû nekir ino ha qasa yanî irhabiyê Tirkiyê ser miletê Kurd. Weqasa bi heqd û kerahiyê ye. Heysela em li Şehba man. Xeyma da miletê me hewşo da. Wextê em negihîştine Şehba hewş ki milet kes newîrî tê keto. Lienno qenebê li çand dibîn. Bihurîne berê em werin a Şehba ji xwe em ê werin wê jî. Wexta hûn derketin şeva hûn di Cebel Ehlam re derketin. Ew şev yanî wek malbeta we we çawa kir hûn çawa derketin? Bi Xwedê tel'et Cebel el-Ehlam yanî î makînê xwe hey xelas kir, cîranê xwe, qiçkê xwe, mobetê xwe kirê. Î nikanî makînê xwe xelas kira tedî baran bî û serma bî bi meşê tel'et Cebel el-Ehlam re derketin. Yanî pirik hene pîrek, pîrek ez zanim yek li çayî Cebel Ehlam hilkişandinê li wê derê rehmetî bî. Rehmetî bî tel'et Cebel Ehlam yanî merov bê çi çetin bî pir zehmet bî pir. Bîranînek pir bi êş e. Pir bi êş e erê. Niha piştî hûn ji Efrînê derketin we berê xwe da Şehba. We li Şehba we çawa xwe bi cih kir? Mantiqê Şehba gîştinê em gîştin Şehba fe teb'an ji hevala rê jî barik giran bî ino gîhanekî derketin vê tişt xas vê kinc der hetanî hewşî di we derê boş kirine ne berê ew tê de bîn dihe zeêd yek tê de bîn û ji we derê pak kirin û me dûr de jî şehîd pir da yanî par şehîd me dûr de da. Milet gî teqrîben dihe mobet, dew pênc mobet gî diketin ûdakê. Newîrin biçin û hewşê ketin û li eno qenebê li tê de çand dibîn. Paşê yawaş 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 heval diketin hewşê, pak dikirin, qenebê li jê derdixistin. Heta milet yenî teqrîben salekê ber xwe da hetanî milet bi cibî jem hev di derket ketin hewşa. Walla li Şehba di salnê taliyê el muxeyem serdem bîm. Ji me re behsa jiyana muxeyem te dê yanî muxeyem her tim tê de zehmetî û êş tê de zêde ye. Rewşa we di zivistanê, havînê de we çawa derbas dikir? Em men kiribîn ji avê de, ji mazotê de mesela seer rê digirtin, vi derê jî gêndol murebbe el emnî vi derê digirtin manê rêkê ser me vekin mazot dihat Şêxmeqsûd û Şehba. Bes wekî din gêçî îdare zetiyê de ser milet de tişt nediqesirand yanî. Bilekis li we derê me xême biribî, me xême xelkê çêkiribî, metbex hebî, hemam hebî, wek balkona me çêkiribî, yanî tu tê keto tey bik tu heva hedîqe ye, ne muxeyem e, te nizanî muxeyem e. Qoserî miletî me ji heyatê hez dike, ji hişîniyê hez dike. Tu darî çi dixwazê gî tê do çandine. Ê me nedihest em dixêmo din, me em dihesîn sêkî hevparça ê me ye û heva vê le ye. Û û kêlekê taban cunênê xelfiyê heye hewt çêdikirin tê do hişîni tê do diçandin. Erê çîkan pê de encet pir xweş bî. Erê. Erê. Niha ez dixwazim nas bikim hûn wek jin di kampê de we mûnetê xwe we çawa digirt? Wek jinên di kampê de we jiyan dikir? Î bi xwedê li we derê îçî muxeyem mesela hinek hebîn pezê xwe hebîn, hinek hebîn çêlê xwe hebîn. Ê mesela gumostî kemandî bê, gipenêr bê, mesela zeytûn dihatin tişt dihat mitl edê dî çî muxeyem de sûk hebî. Sûk hebî te çi dixwe te çi bixwesta tê de heye. Te çi bixwesta? Yanî qe ne gerek tu ji muxeyem derketa. Î çi da gîmo te wa fêr bî. Û we cejnê xwe li kampê çawa diqedand? Çawa pîroz dikir? Wellahî seraha xweş bî. Naka yek jê re mesen bînî me pîroka min û cîranê mesen bînê me teng dibî me pîrê me bîrê Efrînê dikir. Em dûr diçîn em nav çolê de diçîn em ser zinarik xarî diniştin. Binê binê rixmê di koçberiyê de tiştek pir bi êş e dîsa xweş bû ji ber hûn hemû li dor hev bûn. Erê erê erê. Ew çê dikir tiştê Erê. cejnê şîraniyê cejnê tişt. Dejê. Kumbe tişt. Erê serî de çê dikirin. Erê hetanî dewat dî çî muxeyem de çê dibîn. Dewat jî çê dibîn erê wala. Pir xweş bû. Wala xweş bî seraha. Walla seraha ciya min ji hewşa xweştir bî. Xêr e tu zanî miletî te li dûr te ye. Yanî soykî gî malik e. Ebeden. Niha wextê bi îvarî hûn kom dibûn li hev dû sibê we qehwe vedixwar bi hev re bi îvarî? Walla îvarî em kom dibîn û sibê jî em kom dibîn. Xweş bî, xweş bî. Niha piştî koçberiya duyem a ji Şehbayê piştî hûn derketin te berê xwe da ku? Bi Xwedê wextê em muhasere bîn, em muxeyemê serdem gêçî. Geçî Heleb de Emn el Am ketê û geçî Tel Rifat re Murtezeqê Erdogan ketê. Taban geçî muxeyem jûr de qut kirin. Retlik birin Efrîngên de û rixim di wi derê de yanî pir îşek milet di wi derê de dî pir şebabê me îxtîfa bîn, keçkê me îxtîfa bîn, hinik hene kuştin yanî pir zorî bes muxeyem negê çê emnil am bî ê emnil am yanî qarmîş me nedibî. Em saet di du nîro giya xwe hazir kir heta rûyê din saet dew di duya nîro hetanî mufawedat çêbî ina rêkê ji me re vekin. Me teyarti Tehaluf Duwelî û em bi rê ketin bes enced yanî derketinê me Şehba jî pir zor bî. Par yanî înan ke ji Efrîn çetintir bî. Pir çetin bî pir pir çetin bî. Bilexas te bidiya î makînî xwe tune meselen ew makînî xwe xerabîye. Yanî qiçik û merî mezin. Tesewerî wê sermê xas dimeşîn. Xas xas. Yanî tu lê dinirê, kezebî te dişewtê û tu ji dest te natê der. Hev mişkil e. Yanî derketîn Şehba sereha pir zor bî ji milet re. Pir pir pir. Yanî piştî vê zehmetî û êşê te kişandiye di vê koçberiyê de, koçberiya yekem a derketina ji Efrînê û him ji Şehbe jî piştî hûn derketin. Tu wek dayîk niha tu ji axa xwe dûr ketiye û tu pê êşiyaye. Tu daxwaza çi dikî? Tu wek çi dixwazî? Hêviyê te çi ye? Wellahînî hêviyê min ê min qenekê min welatê xwe dî, min gundê xwe dî, min zêtînê xwe dî yanî e heyatî xwe îşîm li mentîqê xwe bes vê qiçkina nezanin welat çi ye, nezanin mal çi ye, nezanin darî zêtînê çi ye yanî yekcar a munezemet tên vi derê dibin mama xêr heva tişta didin me manê çi yanî wer qiçik Yanî gihîştine vê merhelê ino nizanin wela çi ye. Manê çi li vi derê ne. Yanî heyatê genda demirî demirî. Fe ez dixwazim ino fitilandinê Efrînê ê me merî mezin ser me çî manê vê qiçkino. Ya bo niha yadê jî ji me re hinekî behsa derketina Efrînê kir, ji me re behsa koçberiyê kir, jiyana li Şehba. Em dixwazin ji te jî nas bikin. Wexta şerê Efrîn dest pê kir di bîstî çêle de. Tu wek kes te cî xwe li ku girtibû? Te ew şer çawa dît? Ma ew şera, ew şera yanî bi ser me de hatî li Efrînê yanî bi ser heta me îno nedikir bi vî rengî bê. Belê. Yanî bi vî rengî bê. Heta nî berî êrîş me kin bi rûkê min fîdok do xist em li meşê li ortê Efrînê bûn. Min got yanî min bang got min got werin xeya em vê îşî ser hevde derxin. Werin Efrînê em vê îşî ser hevde derxin. Xelkê ge got te te gotî were bi tirka re got te gotî were. Min got di erdê re werin. Min negot bi banin re werin. Min negot bi teyê re werin. Yani Efrîn yani gundike til alemê bin re li alemê bin re li wetan erebî ew til alemê bin re gundike. Bi heftê û du teyare hatin ser me Efrînê û bi medfeeyê û bi abeçî û hîn jî wî tiştî çi qasa fesaîlî li muhafazê yanî Sûrê hebîn gî bi ser me de hînan û wekî jî wekî jî bi çavê xwe dî. Me 58 re dewam kir. Bes di wê ewe de wextî min derdiketim rûyê meşê min tê de ştixilê me got werin ji wê şûn de min se kir ya ne ne karê min e elam ne karê min e ne ne însankî siyasî me e ne elamî me e ne ne însankî adî me e kurd me û ji Efrînê me. Rebî em mecbûr bîm e derkevim ino bedî ser û got Efrîn ket. Yani Efrîn jî xelas xelas bû. Belê. Tiştî wana tune elamê me kêm bû. Elamê û propagandê Tirkan jî gelek me kirine. Berê de berê de zon gelek me kirine û wanî dijî vê re girtine. Ez derdiketim ser bîna min ban dikir hey miletî Kurd mesela na heva gî derawa hîn şervanê me li hîn li ew li sinir ne yani li pîşê gêndiyan e. Me 58 ro dirêjê de paşînê em derketin me Efrîn neket pîşê teyara û medfeiyê û saroxa û ebeşiyekê çawa bike. Me ber xwe da. Em hatin gihîştin Şebayê, em hatin gihîştin Şeba bi rê va ê dîsa lingê min şeerî, me hat ez kir lingê min şeerî. Em hatin Şebayê, Şehbayê tiştek tune bî, heyat bi carekê tune bî. Yewaş yewaş me dîsa heyat bi Şehbayê hûna şûnê xwe hew wê orta wana beliştin darê me hilkin, zeytûnê me hilkin. Yanî her tiştekî wî zanin çi di Efrînê de kirin. Me em hatin Şehba me emirand yanî hewşik xerab bû me çêdikir. Min nefsê xwe sê dor li Şehbayê çandin. Li ena miletê Efrînê, miletê Efrînê bi şekil am ji hişîniyê hez dike. Her her mintiqe Efrîn tev de hişînî yani hişînî bi mane keskî yani. Yani di wek darê zeytûnê. Erê rast. Em hatin û derê me heft sala em nêzîk bûn ji Efrînê de. Yani bînê Efrînê, boyê Efrînê ez diçûm ho vê nigî min ko hono bî seqet bîye ez diçûm suxunekê berî wê jî ez diçûm min teswîr dikir deyn dikir ez deyn dikir min deyn dikir nexlo dekê biçûma min hadis kir ewano bîm û heta vê deqê dîsa nesekinî wê çaxê de heta vê noka em ji derê de nişka va vê rejîm yani ne ne bil bel û ne bil xeyal evî şokê bibe Hevî şok bi. Paş me bûş bî, der bûş bî, xelel tê de çê bî, bi ser me de hatin Ceyşil Wetanî ya Ceyşil Wetanî dî min bi ser me de hatin yani pirrik hatin girtin birin, kuştin çê bî, îşnî yani ez nikom çê rî bibim berde yani me re jê dîşê, me re jê dîşê çê bû. Bi rêkê Tehaluf Duwelî û bi rêkê Îdara Zetîye, rêkê Qesedê û Mesedê Yani hev rêko ji me re vekirin hetanî bi tebqa, hetanî bi tebqa em hatin. Kesekî şûrik bi me re nedikir xîncî yani cemaetê ew ê Ceyş el Wetanî ê xwe bi ser Tirka ve dihesibînin wana gotine nexweş bi zarê me re, bi keşikê me re, bi jinê me re hew yani gotine nexweş digotin. Piştî em hatin nika em li Tebqa ne, em li Reqê ne, em li Hesekê ne, em li Qamişlûkê ne, em li Dirbêsiyê, li Amûdê, em li wê derê li hemû em li dera ji giya bela bûn. Em werin ser yanî qusûrê av werin ser vê nika vê hesê nika ew bûye. Ev ne yekê ol Şêx Meqsûd seke me çiqa ji wir em hatin Şeba, Şeba em hatin vir nika Şêx Meqsûdê hew jî miletê me û Êzîn der hew jî tê de. Ez dibînim yanî min destpêkê min got inşallah yanî eva xêrek e, xêrek e ji Sûrê re. Di Sûrê re got çi yanî destpêkê min hatin gotin em kê bi Sengafora bin. Sengafora ji tune dikê bi Sengafora bê yanî Sengafora hingî pir ka nizanim Sengafora çûna ye. Sengafora umrî min de umrê min di salî bî yanî kok feqir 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 li ebad hidûd tê dişê bî. Niha her cewazê gende ê ê teqrîben ê yekê du dê sê di alemê de ye. Îqtîsadê gende ê yekê du dê sê di alemê de ye. Min emin, min eman, der, gî wene. Heger tu li şarê bimeşê ev ê gotinê dike manê însan ji meriv însan li hember meriv ji meriv fehm dike. Heger tu li şarê bimeşê elbak bilsî tune elbak bilsî teve xwar xelas bû dike çeke erdê. Te cezî gede 5000 dolar bide. Cezî wê te qasî qanûn yani qanûn tune be amû qanûn amûd li feqeriye te 5000 bide. Bes bêne me tu dibînê şûnê em herin wana bikin, bi wî tûnî bikin, wekî Sengafora bikin, ew dibin bi qezîfê û bi dibabê û bi mitfeiyê tu bavî nav Şêx Meqsûd û Şêx Meqsûd û Eşrefiyê Zehmê û gi zarî ne, gi yanê ji dêko me ne, xokê me ne, xwişkê me ne derin ne, tu here bo vî nav medenî ye yanê. Gerek bi pêş kevin yanê em dixwazin yanê govê cîranî te pêş keve, tu pêş keve cîranî te şûn bimîne ew jî mişkile ye. Em dixwazin gi bi hev re yanê pêş kevin. Û vê vê meselê ino çi tim Gi dibin qasete, qasete hil dîne vê îlama, vê social media gî bi pera dera yani gelek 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 ewanê fitnê çê dikin, wanê fitnê. Me re bi şûrê, bi sek bi vala, bi nîfaqê, qusîrê avkê vê yani bi şûrê tekbîrê me re pêş dinore. Welat nayê avakirin. Me re na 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 milet ne tê avakirin. Hevkî dere tu şû de dinê. Ne maqul e. Enoka qusîrê avkê, enoka ke gotin ke bikim. Kî Sûrî? Sûrî kî ye? Kî Sûrî? Kesî Sûrî tune, tune. Kesî li vê Sûriyê tune, ebeden careke tune. Xeyal bêqil Elewî ne Sûrî ne, Durizî ne Sûrî ne, ne Sûrîler ne, Kurd ne Sûrî ne, î din ne Sûrî ne. Te Sûriyê te kir be Umeyye, Benî Umeyye. Ko Sûriyê li kum o? Sûriyê heye, Sûriyê tune. Felîzelek heger tu tu ji welatî xwe hez kê, heger tu welat parêz bê, tê qanûnê. Qanûn tike çûkê lijnakê çêke bişîne Brîtanya. Qanûnê Brîtanya min ehsen e ku ne lijnakê çêke bişîne Sengafora we ne tike bi Sengafora bê. Her Sengafora li wê derê seke vî vana destpêkê çûna çêkir welatê xwe bi vî şeklî bi vî rengî hana tu kêfî çi li Sengafora bin rê qanûnê gende meşê gendiya 7000 dolar gişt 7000 dolar berê 50 dolar nedibirin 7000 dolar û lawdar ke iqtisadî gîda mekine. Yani 40 heger zîraa li İtalyayê wefdike bişîne lijnake çêke herin bişîn herin İtalya heger tike welatî xwe pêş xe o tike xwe pêş xe poşînê heqî giya li vê derê heye heqî giya li vê Sûriyê heye vê şurê eqeliye dibîsim bêrdel çetinê min te kesî eqeliye tine çi eqeliye azadî hebe û demokratî hebe eqeliye tine çi dil eqeliye te heya nikum pir he nikum hev dir biîşin nikun hirû hirû te mesela qusur ev ke te li Swêdê te simêlê xelkê çêkirin yekî ku ez Sûrî min te çi em Sûrî tine lek enti şû dibê ez Sûrî no te Sûrî te kuşt Yani şurake çawa bibe? Yani çawa aqil, aqil çîştê aqil, Xwedê aqil dayî me re zînê, tu pê bifikirê, tu pê pêş diherê. E pir dewlet e çûme ino teqrîben mihê du meha sê meha tu dibînê tiştek xeyrî pêş de derê. Ne em tê xwe hûnin 1200 sal, 1300 sal şîndo ben ta ne em kê du derê bimeşin. Heke tu ji welatê xwe hez dike em dike azadiyê, demokratiyê, qanûn, qanûn amûd el feqeriyê, edal el îctîmaiyê, dike vî tiştî el misawa wê şoxê dikone pê tê bikone bike. Niko haliya nikom bi hev diribeyşin. Bi seraheten tu min re bibî bi gendiya ribeyşê ez ê herim bi derk xwe diherim ez nikarim bi gendiya ribeyşim. Law musîqa memnûye, hev memnûye, hev memnûye, hev memnûye, hev memnûye û kuştinê zariya helal e. Kuştinê jina helal e. Tu herê îşî nerind bike helal e. Tu dara xwe dike helal e. Tu xelkê bigire zûrê 10,000 dolar ji derve bixwaze helal e. Tu herê pîrikê dû pêr pîrikê ji Efrîn min de ew min vir deng kir pîrik xwestin emrî xwe 75 sal ne. Dibî yawr me nemîrim derkevim herim dervo. Xêr e? Min got xêr e dayê. Dibî kûçik berdane ê wana ne, ê wana ê ê ê ê murtezeqa ne. Kûçik berdane we kûçik nîhar, kûçik nîhar. Dibî gotî tu hisî xwe bi kûçika re bike em ê zimanî te bi bîçaxê ke ew ê. We ê darê qut dikin em ê em ê qut kin. Eke çawa çûna bibe ve hem dikin vir re biîşin. Li efdel li efdel hal li efdel ew kirine wek Generalê me Mezlûm Ebdî gotî ino vê îtîfaqê 8 Azarê hûnin ci bi umûr bimeşê le le merkeziyê em her kes heta şîşkê wezh dibe salên derbas dibin wextî ku vê demokratiyê li vê derna temoyê dûr me giyo çê bibe wê şixê em jî bi azadiyê re ne em jî bi demokratiyê re ne serê me giyo serê yek e. Kîkê herrê xwe bi reîs bê, kîkê bi reîsî belediyê bê, kîkê ew bê, wê şonê em ê bi werê me werê. Bes bi vî tûnî tu werê tên li Şêx Meqsûd ji em li am eseyş bi hevdu re hevdu re dîwar diwar li rebûn bi hevdu re ne. Yek ji nav gêniya dike derdikeve derê derê hûda li giyo direşînê û di nav em de em li am de hew jî qurşînê qurşînê li vêgê çê dixwe. Qurşîn li vê de çê û dibî dibî we we kirî. Sarûxin cem me li ew li Şêx Meqsûd hene. Tiştên cem me Meqsûd hene. Û bi çavê xwe we giyo dî em hetê ji zîrê dibî ino bi meteiyê û bi bi divobo min menatiq منطقê an rejîmê davî nav Şêx Meqsûdê û davî Eşrefiyê. Yani batil dikin heq, heq jî dikin batil bû tûnî pêş pêş em pêş û pêş norê. Pêş norê. Belê bavo yanî te jî gelek tişt anîn ser ziman. Di şoreşa Rojava de gelek tişt çêbûn. Ji xwe te jî nav ra te behsê kir. Niha di vê çand salna de em bêjin him di koçberiyê de him di gelek tiştên hatine qewmandin. Gelê wext wek gelê Efrîn we çawa parastina ziman kir, parastina çand kir di her aliyê de. Nigo em em yanî em hemû gî em miletê Efrînê em miletê Efrînê avo yanî yanî bes zimanekî zimanekî me ye aslan memnû yasaq memnû memnû yanî tu nabe tu pê dengî bes dêk û bo kolkê me dêk û kolkê me bofkê me le nasê me hev ziman hewiya me re nigo ziman hewiya me re Tayê ço ya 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 nas ya nas. Noko çi zembî min hey novî me min novê xwe lê ew kir novî min memdûh e no. Min got kinê min hûr bê no. Min got ez ji Efrîn bim no. Min got ez Kurd bim no. Ya xe Xwedê Xwedê emano do min. Xwedê ewano do min tu kê min qebîl kê û tu jî erûbî xwe tu ereb e tu çerkez e tu mesîhî ye tu kildan e aşûrî ye tirkman e derkin e ez jî bi te wano bikim îtîrafê min jî bi te were govê tu min lexw dike tu dibî bi te îtîraf nakim yanî te wicûdê min lexw kir noka em li hemde em ber hev dine tu min re dibî tu tune û ne siweqê tu kê min îtîraf kim ne tune min te tuneyî kir min çawa ke îtîrafê xwe bi te bikim Tê min bike ez ê te bikim epaşinê umûrî dîn û filan dîn gî dînî ya lekî. Em bi însaniyê bi însaniyê ha birayê me ereb li Reqê sewan li ew ê li Dêrzûrê li Tebqo dero yanî efkarê xwe jî ew ne hew jî wana dixwazin ferq bi carekê nîne û li vi derê çi qisa mukewêniya hey gîl gîlî di nav îdara zetiyê de û û li şerqê Ferêt e. Em gî bi hevdu re dieyşin, gî bi hevdu re dikin. Em dixwazin tevayî we bibe. Ne vir tenê. Dewletê, dewletê ereb û gî. Leno bi vî tunî, bi vî rengî nameşe. Dinya hevkî çû çûçik dibe, va sosyal medya, zeka îstînaî, va umûrnê derdikeve. Tu nikane tişta veşîrê orta tarîxê li pîşê te bere, tarîx gi tezwîr, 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 tezwîr. Dibîn çi? Dibîn çi? Dibî hûn Efrînê yanê hûn Nebiye hew şes hew şêst sal de heftê sal ne hûn hatin û derê. Ê ew ê ê çû John Clipper li Misirê kuştî yani General John Clipper li Misirê li Qahirê kuştî kurmancê Efrînê ji Kokanê berî de bi 225 sala çû hewa xwe neqe çû li wê derê bi kêrê lê xist kuşt. Te tu şû tarîxê me tu hindo dikê. Tu kê min gî hindo bike. Tu me îtîraf nakê. Tu me nakê. A toylê dibînim wek wek General Mezlûm Ebdî bî Generalê me em lîgê dimeşin hew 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 zonê vê îtîfaqê ekê 80 ozorê bi hevdu re Ehmed Şera muwafeqa. Ehmed Şera muwafeqa. Du pêr wextê ew ê Şêx Meqsûda wezîrî ew ê wezîrî Dîfa, Wezîr Xaricî gine Heqan Fîdan û Reîsê Îstixbarata gihîştin û derê her hala Ehmed Şer'ê vere got çi? Vere got xeya orta em nikarim vê îşê wina bikim lane em irtibata me bi Siûdiyê ve û bi Amerîkan ve em razî nebîn li wê derê rebîn çûn mişkila Şêx Mesûd çêbî. Belê. Lana ceyş va wetanî ceyş wetanî xwe bi ser Sûrê ve nahesibînê meşê xwe ji Tirkoyê. Meşê xwe ji Tirkoyê û awamirê xwe ji Tirko dibe û hev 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 halî me kî çû bibe jî. Belê. Bavo niha rojekê tu vegerî Efrînê. Tê cihê yekem herî ku? Berî xwe tê bidî ku derê? Ez ê berê xwe herim bidim ser Tirba Şehîda. Tirba Şehîda. Guristana Şehîda. Erê. Erê tu ev şehîdê me. Belê. Şe evo evo gotine ev mala onu bin deng dikim. Şehîd Yimkin 300 şehîd el dûgên dişûn. Lingî min temaşa kir min re xirxirîne min re şê bî dîsa ez nedisikirîm. Mo kesî ji min nexwestî. Walla ji ji wê ji Efrînê de 2080 de heta rojê hiro yekî min re dibîn me fî hurriyê azadî tune, demokratî tune, întihakat, nizam çi û qesedê min. Wallah ne yekî min re hatî gotî ya xal horo ya memdûh horo tu xêr vê gotinê dike xêr tu vê. Bes gotinek min kir li Şehbayê seke ez rexne kirim xêr xêr rexne kirim. Gavê li Baxoz li Baxozê keçikê me tema ew dibirin yanê jinê wanê Daîş. Jinê wanê DAIŞ bîn. Û bi kul edeb, bi kul exlaq der dikirin, derbas dikirin çender tîgê din. Min got hevna derin findoq siyahê li ser social media. Min got hevna derin findoq siyahê li dişînin ku derê hona kirin. Hatin cem min ê îlam hat cem min got ev şora kirî ne ji do min jî îtîzar kir. Got li eno em ne noka difikirin em 60 salî tarîxê re dievin. Exlaqî me 60 salî din seke Gul Kurda çûna dike dijminê gêndiyan e û wajer jî dike ala fikra lawê opî hawa jinkê lawê opî gende lawê opî gende ji Kobaniyê neqlo didiyê hicûmo didiyê hicûm kirin dêko gendi jî dêko gendi jî bavkê gendi jî her dik jer jî kirin emrî xwe 70 75 sal hene bi wî şeklî em dixwazin Yani em em pêş kevin wekî alemê bibin. Rê dizîk li Sûriyê çêdibe. Rê qetlik çêdibe. Em balê xwe didim ya derim ew dikim Sînê Sîn rê ha saetê ixtiraek tê der. Em kim tim herin ya û vanê fitnê çê dikin. Em bi şorê bûş û bi derewa û bi nîfaqê û bi tekbîrê û bi derewa tekbîr tedmîr e. Tedmîr. Orta bsaraheten alem ki ditirsê. Bes tu tekbîr em destê xwe nedikin Allah yestor. Allah yestor. Aha, ekê herb bibe. Xwedê, Xwedê bi xwe hezkirine, Xwedê xwe henane, hezkirinek mutlaq e. Çi qas dêkê me re ji ber edaletî dêkê me re ji li dinyê bawerî min bes li edaletî dêka heye. Ji edalet dêka hû de tişt tune ye. Bes edaletê Xwedê bi milyonek neqil ji edaletê dêka ewtir e. Ême dime xêrekê ji Xwedê bitirs da. Ma Xwedê hezkirin e, Xwedê edalet e, Xwedê gitişt e. Xwedê gitişt e. Merî Xwedê noskê der bikê gerek vê vê cirminê dikin, vê îşî dikin. Tu qişkî zarê we bikujê û îşa bikê û nerindiyê we der. Bilê. Ew xwe bi ser nabe, bi ser nabe, ona bi ser nabe. Rêkê dixure bi erebî dibîn la yesih illa sahih di rêko dixure. Belê. Belê bavo, gelek spas ji bo te jî. Îro em bûn mîvanê mala we, win jî bûn mîvanê bernama me. Wey ser çava we, hey ser çava we. Em bi hêvî ne em hemî vegerin Efrînê û carek din vê bernameyê bi we re çêkin li wê derê. Gelek spas. Tevî ku êş û zehmetiyê ku di koçberiyê de tê jiyankirin, hîn hêviyê di dilê xwe de digirin weke ku çawa navê gundê xwe dilê xwe de hêl digirin û ji bîra nakin. Bi vî awayî jî em gihiştin dawiya xeleka me. Heya xelekek din bimînin di nav xêr û xweşiyê de.